Yemen yek ji welatê herî xîzan yê cîhanê ye ku bi salan e ji ber şerê navxweyî asta rewşa mirovî gihîştiye qonaxa herî metirsîdar. Endamên hikûmeta meşrû yê Yemenê ku ji Sunneyan pêk tê li bajarê Stenbolê beşdarî konferanseke ku ji aliyê Navenda Dîplomasî û Pêwendiyên Navdewletî ve bi sernavê Di heştemîn sala xwe de şerê li Yemenê hate dirustkirin bûn. Wezîrên berê û parlamenterên niha yên hikûmeta Yemenê ji Kurdistan 24ê re axivîn û diyar kirin, wek Lîbya û Azerbaycanê ew ji Tirkiyê piştgiriyê dixwazin da ku navbênkariyê bike û dawî li şerê navxweyî yê Yemenê bîne. ما يحدث في اليمن اليوم هو حقيقة صراع بين ميليشيا. Xûsî li Yemenê bi rêya çekan dixwazin bîrdoza xwe bikin serdest. Di sala 2014 an de hikûmeteke yekgirtî hate avakirin. Erebîstana Siûdî û dewletên Xalîcê bûn garantor. Lê di wê serdemê de ku hevdîtinan berdewam dikir li ser destûra nû, Xûsiyan paytexta Yemenê Sana dagir kir û hîç şert û mercên peymanê cîbicî nekirin û bi rêya çekan gelek deverên din jî dagir kirin. Em ji Tirkiyeyê dixwazin navbeynkariyeke siyasî bike û roleke çareserkar bigire ser milê xwe. Ji bo wê yekê em hatin Tirkiyeyê. Heta niha li Yemenê ji sala 2011 an ve ji ber şerê navxweyî yê di nava Xûsî û Sunneyan de 377 hezar kes bûne qurbanî. Xûsiyên Şîa ku Îran piştgiriya wan dike gefan dixwin û dibêjin eger mûçeyên karmendan neyêne dayîn ew ê agirbesta ku bi navbeynkariya Neteweyên Yekgirtî hatiye girêdan ya heta di duyê Cotmehê betal bikin û careke din dest bi şer bikin. Wezîrên berê yên Yemenê jî diyar dikin baweriya Xûsiyan ne bi muzakereyan ne jî bi aştiyê nayê û ji şer pêştir jî hîç vebijêrkekê nadin pêşiya wan. وصار انتخابات لرئيس توافقي اسمه عبد ربه. Îran dixwaze aliyê ku were desthilatê di bin kontrola wê de be. Hêzên herêmê dixwazin Yemen parçe bibe. Rojên gelek tund û dijwar li benda Yemenê ne. Hêzbûna Xûsiyan ya ji aliyê leşkerî û aborî ve ji bo welatên herêmê jî xetereyek e. Ev kêşeya li Yemenê yanî şerê navxweyî hemû Rojhilata Navîn û Efrîqayê eleqedar dike. Em dixwazin paytexta Yemenê Sana ku di bin kontrola Xûsiyan de ye niha ji bo hikûmeta meşrû bê radestkirin. Îran û hin hêzên din ku pê re hevkar in dixwazin li vê derê pergaleke mêtîngeriyê damezrînin û xaka Yemenê bikin sê parçe. Lê gelê Yemenê doza demokrasî û azadiyê dike û wê rê nede parçebûna yekbûna xaka Yemenê. Ew bangê li cîhanê dikin da çavê xwe li trajediya mirovî ya Yemenê negirin û ji bo dawî lêanîna şerê li Yemenê mil bidin wan. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol.